guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsa li pêşberî me ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em li pêşberî we ne. Murat, em ê îro mijara felsefeya serdema antîk bidomînin. Belê. Di bernameya berê de meqala Heraklitos kiribû. Heraklitos gotibû arkê agir e û guherîna jiyanê Spart bû agir bi vî şiklî şîrov vekiribû. Piştî Heraklitos kî heye Murat? Kîjan fîlozof derdkeve pêşa me? Sezgin wekî di bernameyên berê de jî me gotibû di felsefeya serdema antîk de mijara bingehîn arkê ye. Belê. Ji xwe edibên bala guhdarên me jî kişandiye em qala kîja fîlozofan dikin em li ser nîrînên wanên arkê disekinin. Piştî Heraklitos em îro qala Empedokles bikin. Empedokles jî wek fîlozofekî serdema antîk piranî li ser mesela arkê disekine. Başa Murat, em qala Empedokles bikin. Kî Empedokles ji ku ye, kengî jiyaye, hinekî tu dikarir li ser jiyana wî agahî bidime? Helbet ser çava Sezgin ez qala jiyana wî bikim. Lê berî dest bi agahiyên li ser jiyana Empedokles bikim, dixwazim ser giringiya jiyana fîlozofan bisekinim. Berî ku mirov nêrînên fîlozofan bixwîne, li jiyana wan binêre, hinek fikr û ramanên wan baştir tê fehm kirin. Yani ew fîlozof li kîja welatî çêbûye, di kîjan serdemê de jiyaye, dîn û bawerî û ekonomî û siyaseta di nav de jiyaye çawa ne. Yani gava meral van şert û mercan dinêre bingeha hinek fikran baştir derdikeve olê. Loma wek pêşniyareke ji guhdarên me re, yani biracarna jiyana fîlozofan jî bixwînin. Rast, yani wek de got şert û mercên ku mirov tê de dijîn, tu bikinekî bandorê di ser fikrên wan jî dikin û mirov jî li gor wan fikran felsefa xwe jî ava dike. Belê têkiliyekê xurt heye di nav fikr û ramanên fîlozof û jiyana wan de, loma divê mera pêşiye li jiyana wan hinek binêre. Yani hem mera fikrê wan baştir fehm dike, hem jî tiştên balkêş derdikevin ortê. Belê, kay car em li jiyana Empedokles binerin û dûre bikevin nav felsefa wî fikr û ramanên wî. Murat, keremkê. Keremdar be Sezgin. Empedokles berî zayînê di navbera salên 409 û 430 de jiyaye. Empedokles ne li Yunanistaniyê, ne ji Yunanistaniyê Sezgin, ji İtalyayê. Li bajarê Akragasê ku Akragas li İtalyayê li herêma Sicilyayê cih digire. Ji malbateke mezin û dewlemend de bi taybetî kalê wî yekî navdar e. Navê kalê wî jî Empedokles e. Bavê wî navê bavê xwe li lay xwe kirî. Navê mirasko ne ver? Bavê wî navê bavê xwe li lay xwe kiriye. Kalê wî yekî navdar e. Hespa xwe dîtike û difroşe. Yani bi taybetî hespên pêşbaziyê, tu zanî wê demê olimpiyat û pêşbaziyên hespa çiqas giring in. Loma mera fehm dike yani karekî çiqas giring e û baş e. Navdarbûna wî ji wir tê. Belê. Yani perekî mezin di wê karê de ye. Dîsa Eratosthenes di berhema xwe ya bi navê yekemînên olimpiyatan de qala kalê Empedokles dike û dibêje kalê Empedokles de olimpiyata heftê û yekemîn de bûye yekemîn. Ji bo wê demê yani olimpiyat nav û nîşaneke baş e ji bo malbateke. Yani karizmayekî mezin e. Em zanin olimpiyat çiqasî bi qîmet û girîng wan çaxa. Yani belê kalê wan ji wan re mîraseke xweş îştiye, naveke giran îştiye. Yani ki düşünün Empedokles de buna her sal ji bo kalê xwe mewlûd da xwendinê psikûtî loqim bela dikir. Navê wî jî girtiye xwe. Empedokles ji nav malbateke wer derketiye. Di nav fîlozofan de kêm fîlozof ji demokrasiyê hes dikin û piştgirî din demokrasiyê. Yani medî Heraklitos nefret dikir ji demokrasiyê. Empedokles ne wek Heraklitos e. Yani yekî demokrat e, mervekî baş e. û li ser mirina wî jî Sezgin tiştek balkêş heye. Hinek çavkaniyên dîrokî, yani wek pirtûka Diyojen, Laertius qala mirineke ecêb dikin. Yani heta niha min mirineke ecêb wek Heraklitos nebihîstibû, ez merak dikim bi rastî jî. Erê, yani kes nabe wek Heraklitos. Telî tu zanî li İtalyayê çiyayeke volkanîk heye bi navê Etnayê.
dibêjin Empedokles derketî ser çiyayê û xwavêtî nav agirê Volkanê û xwekuştiye yani hinek jî dibêjin ji hespê ketiye ji ereba hespê ketiye kulîmeka xwe şikandiye û awa miriye yani du mirinên ji hev pir dûr tu ji kîja alî bigirî nêzî hev nabin nizanim kîja rast e lê ada ewilî bi min karizmatiktir yani xwedavêje nav agirê Volkanê bifikire bimêjî yani metaforik ji xurtê têde laliyekê din jî dikeve kulîmeka xwe dişkîne û li erdê dimîne dimre yani nizam mere wer bimre herhalde ji fediyê nikare ji kesî re bêje belkî ji erebê ketiye kulîmeka xwe şikandiye malbata ji ber fediyê ji kesî re negotî gotî xwavêtî nav agirê Volkanê bi vî avayî beşar dibe bi çi şiklî bêjî rehma Xwedê lê be amin Murat te qala İtalyayê kir te got Empedokles ji İtalyayê Pisagor jî tê bîra min me gotibû li İtalyayê bû tu tekiliya wan heye gelo yani navbera wan de tu tekilî çêbûye ya ji bandora felsefeya Pisagor li ser Empedokles çêbûye belê çêbûye bandora fikrên Pisagor û Pisagor parêziyê li ser Empedokles çêbûye û te hinek çavkanî dibêjin sezgîn Pisagor mamosteyê Empedokles e yani Empedokles wek şagirtekî tarîqata Pisagor nîşan didin ji wir ders girtiye beşdarî nîqaşê wan dibe ji wan dersa digire û du re jî wî diqewrînin çima yani çi kiriye tê bîra me û tariqat adetên wan nên acêb hebûn yani feqîr û destê xwe dayî dîke spî ya goşt xwariye yan bi heywanekî êrsa çi qebhet kiriye wana qedexe bûn edbên li gor hatî qewrandin belkî jî dîka spî xwaribe sezgîn Pisagor lê hay dibe ku Empedokles li derve qala wan dike qala tarîqatê wan dike yani tiştên ku di cemaatê wan de di tarîqata wan de xeber didin Empedokles dere li derve belav dike Empedokles fikrên xwe bi şiklê helbestan dinivîse yani wek helbestvanekî ji xwe di sê kesene di serdema antîk de yek Parmenides e yek Empedokles yek jî Laertius fikrên xwe bawekî helbestî dinivîsin îja dibînin ku ew tiştên Empedokles di helbestê xwe de qal dike rasterast nîqaşên nav cemaatê ne xeberdanê nav cemaatê ne û haya Pisagor ji vêya çê dibe Pisagor ba Empedokles dike dibe Empedokles bihîstina ku me bihîstiye tu li derve qala me dikî di helbestê xwe de qala fikrê me dikî û wî diqewrîne yani dibe êdî nê nav cemaata me û tiştekê balkê sezgîn dûre Platon jî ji ber heban sedemê ji dersên Pisagor parêzan tê qewrandin nehat bîra me ev tarîqatek veşartî bû yan bin erdê bû tiştekî wilo bû yana ya ne tarîqatek veşartiye yani aras nizanim kriterê beşdar bûna tarîqatê çi ne lê li gor ku wî diqewrînin yani tiştê veşartî di helbestê xwe de dinivîse û qala wan dike ji bo wî diqewrînin baş te got helbestan dinivîse ji xeynî felsefe û helbestê bi kîjan qadan mijûl bûye ya sezgîn Empedokles yekî mervekî piraliye yani çi kirî çi nekiriye filozof e helbestvan e kahîn e siyasetmedar e doktor e maşallah yani dibînî ji çend ciyan meheş digire di hinek ciyan de jî yani wek aliyekî dînî derdixin pêş û wî de asta pêxemberiyê de nîşan didin bi taybetî di doktoriyê de xebatê wî girîng hene yani em dikarin bêjin li Yunanistanê Hipokrat çi be li İtalyayê jî Empedokles ew e ez dixwazim hinek qala nêrên wî siyasî jî bikim tedî min got Empedokles ji demokrasiyê hez dike berî zayînê di sala 407 de malbata Empedokles di bûyerekê girîng de roleke mezin digire wek malbateke mezin siyaseta bajêr diguherînin bavê Empedokles tîranê bajêr ji textê dixîne û ji lay xwe re dibêje ji Empedokles re dibêje tu li textê rûnî yani text heqê te ye lê Empedokles ji ber alîgirê demokrasiyê viya qebûl nake ji demokrasiyê hes dike û li hemberî alîgirê tîranan ji bo piştgiriya demokrasiyê xebatên girîng dike yani bi taybetî ji aliyê maddî pir piştgiriyê dide alîgirê demokrasiyê
لێ داوی ji ber van xebatên xwe ji bajarê xwe tê qewrandin. Heyfamî bûye. Yani Murat em hêdiyê dî bikevin nav felsefavî. belê. Te got di serdema antîk de filozof wek mijareke bingehîn li ser mijara arkeyê sekînine. Çend bernameyê em ser mesela arkeyê disekinin. Ez bawerim Empedokles jî li ser arkeyê hinek tişt gotine. Ne wilo? Belê Sezgîn, Empedokles jî wek filozofeke serdema antîk li ser mijara arkeyê sekiniye. Çi gotiye yani fikrê wî ser arkeyê çi bû? Em di felsefeya Empedokles de arkeyeke çawa dibînin. Di felsefeya Empedokles de yani di fikrên wî yên li ser arkeyê de em nêrîneke cuda dibînin. Filozofên berî Empedokles arkeyê wek hêmaneke tenê fikrî bûn. Yani gava qala arkeyê dikin tenê hêmaneke, maddeyeke nîşan didin. Me gotu bu agir û hewa, agir. Lê Heraklitos bibore. Empedokles li ser arkeyê bi nêrîneke cuda derdikeve pêşberî me û dibêje arke tiştek tenê nine. Behsa çend tiştan dike. Belê. Binga vê fikrê çi ye Murat? Yani filozofên berî wî wek arke tiştekê tenê qebûl dikirin û digotin her tişt ji wî çêdibe. Çima Empedokles ji wan cuda difikire? Empedokles dibêje ji bo gerdûn, jiyan, hemû tişt jê çêbin tiştekî tenê nebese. Yani tiştekî tenê nikare vana giş biafirîne. Heyîneke tenê bi serê xwe hêza wî têr nake ji bo vê tiştî. Loma çar hêmanan wek arkeyê nîşan dide. Dibêje av, agir, hewa û ax yani xulî tên cem hev û jiyanê diafirînin. Av, hewa û agir ji xwe di filozofên berê de me behsa wan kiribû melûr dîtibûn Murat. Empedokles axê lê zêdek dike. Ew ji ku dertê yani. Av, agir, hewa û xulî ax li gor wî çar hêmanên bingehînê jiyanê ne Sezgîn. Di zanîna kîmyayê de jî yani heta sed sala hîjdemîn viya wer hatî qebûl kirin. Bi taybetî piştî Empedokles, Aristoteles van çar hêmanên bingehîn qebûl dike, di çavkaniyê xwe de cî dide wan û bifikre ji Aristoteles heta sed sala hîjdan ev nêrîn devam dike yani di kîmyayê de wek çar hêmanên bingehîn tên qebûl kirin. Empedokles loma fikrê xwe arkê li ser heyîneke tenê ava nake, qala heyînan dike, heyîneke tenê tuneye di bingeha fikrê wî de. Fikrên bi vî şiklî wek pluralizm tên binav kirin. Yani em dikarin bêjin wek pranîparêzî. Yên li ser heyîneke ava dibin jî wek yekparêzî, monîzm tê binav kirin. Ez dikarim mînakek bidim wek em çawa bêjin mamosteyê dundurê min de ez nikarim carî em mînakek bidin. Thales, Anaximenes, Heraklitos filozofên monîstin, Empedokles jî filozofê pluralistin. Ez bawer dikim tê veya bipirse ji me. Belê, yani min dubare kir, dikarim bipirsin. Min not girt. Belê. Murat, ev çar hêman wek hevin yani navbera wan de wek heviyek heye yan Empedokles yekî ji yekî din girîngtir dibine. Ya ji wilo bipirsim yani gava ev hêman tên cem hev û heyînan diafirînin kîja girîngtir e li gor wî? Bandora kîja zêdetir e? Empedokles di nav van çar hêmanan de Sezgîn qala wek heviyeke nake. Lê li gor girîngbûnê ji wan rêz nake. Yani ne giringiyeke di nav wan de heye, ne yek li gor yekî girîngtir e, ne jî wek hevin. Hiyerarşî tune. Belê. û ne wek hevin jî. Li vir qala hêza xwezayê dike. Dibêje di afirandina heyînan de xweza ji bo heyîneke çi qas lazim be ji wan hêmanan digire, li nav hev dixe û heyînan diafirîne. Ji bo vê meselê baş bê fehm kirin, mînakeke jî dide. Dibêje wênesazekî, sûretvanekî gava wêneyan çê dike, rengên li ber destên xwe li nav hev dixe. Yani dibê reng em bêjin sê-çar heb reng li ber destê wî hene. Lê dikare vana li hev bixe û rengên bêsînor biafirîne. Sezgîn gava qala vê meselê dikim divête kilama birader lo sûretvan û lêxistana ket bîrame te dîlor jî divê renga li rengan zêde bike. Yani ji hinekan kêm digire, ji hinekan zêde. Loma di nav agir, av, hewa û xuliyê de wek heviyeke tune ye lê yek ji yekê din jî girîngtir nine.
سترانا رگوان و جهاد برام لورجی بحثا دونی قطرانی دکر تمی بحثا بله چیترنا پویاغی و ابیم برادر صورتبان و رنگوان حس دکه اشبه چی دکر جی تشتگو ازانم ام سلاوکی کشمیجه بله مراد افجبو همو هینان وسایه بله yani prani bu hemu heynan wisaye tene jibo du tiştan Empedokles vak pivandı de sezgin. Yani dibe gavat tiştendini çedibin xozavan da afrine vak yani çıkas lazım ve evkas digre le jibo du tişta pivandı de. Yani dibe jibo van du tişta ben cemhev u derkevin hole pivanek lazım. Evci xuin u hestine. تدی مگو لسر دکتری جی خبتیه یعنی خویای کو لسر آناتومی جی خباتی هنه جبر کو به وقت مگو جبر کو به دکتری و تبری جی مجول بویه اف سیستم خوشی به ویس چوان بیجن خوینو هستیجی افراندنا خوینو هستیجی به سیستم الهفاتنی راوت که دبیجه دناف خوینا مدر اف چار همان قانسی هف هنه یعنی وک هف جهر یکی پاری یکی امبیجن لی هستیه ده پاری یک آگر نیوی آو و نیوی خلی هی فرمول دایی تعریفی نویسان سازگین از این واری هستی چک مراد yani Murat ve çağı qala yekitiye ke nav heman dike ne beli yani qala yekitiye nav çar hemanın bingehin dike ku ev çar heman bitena seri xo hene be despek u be davine yani her yeki ji binave xodaya ki mitolojik sembolizike sezgin dibece agır zeuse xoli hadese heva heraye u avji nestise Murat gava me qala mitolojiye kir me go filozof ji bo xwezayê siruştê rave bikin mitolojiyê bikar naynin. Lê Empedokles hêmanîn arkê wek navê xwedayan nîşan dide ev çawa dibe. Sezgî neftenê şibandineke yani wek metaforeke bikaranîtiye dixwaze nîşan bide ku ev her çar hêman wek xwedayan nemirin bêdawî ne yani wek semboleke bikaranîtiye bêfam kirin. Lomawan dişibine xudayan yani nabêje rasterast xudawan temsil dikin ji bo baş bêfam kirin dişibine xudayan Empedokles dîseyekî baş e tedî dibînî ji bo millet fehm bike mînakan dide yani ne wek Heraklîtos e asta xwe li gor xelkê asta xwe kêmtir dike yani û gava me qala mitolojiyê jî kir tedî te got filozof ji bo xwezayê rave bikin mitolojiyê bikar naynin piştî mitolojiyê felsefe dest pê dike lê bi felsefeyê re mitoloji nişka ve jortê ranabe yani ev wek pêvajoyeke dirêj e di gelek filozofan de di gelek fikr û ramanên filozofan de em bandora ravekirinê mitolojik jî dibînin ev ravekirinên mitolojik te qala vekir Murad de Empedokles de heye yani te got navê xwedayan tenê wek şibandinekê bikar neaniye ji bo bêdawîbûna wan nîşan bide tenê ji bo şibandineke bikaranîtiye mesela ev çar heman çawa tên cemhev çawa heynan da afirînin li vir qala hêzeke xwedayî yan mitolojik dike gelo nasezgin qala hêzeke mitolojik nake li vir qala du hêzên taybet dike ew jî heskirin û nefret heskirin û nefret Murat me bernameyê taybet li ser rojevên daran qedan par vekir tu hîn qala heskirinê dikî ya ez nabêjim sezgin Empedokles dibêje ev çar hêman di serî de bi hêza heskirinê di nav hev de ne yekin yani çar hêman gîştine cemhev û di nav yekitiyekî de ne dûre hêdî nefret dikeve nav wan hêdî wan ji hev dûr dixîne û dûre bi temamî wan ji hev vediqetîne yani wek bekuewan bifikire piştî vê veqetînê ev hêman ji hev dûr dikevin û yekitiya wan belav dibe her yekî bi serê xwe dimînin dûre heskirin hêdî dîsa belav dibe wan tîne cemhev û ev pêvajo werdajo yani jiyan vê pêvajoyê çawan bêjin Empedokles ji bo jiyanê rave bike vê pêvajoyê bikartîne erê wîsa çêtir bû tişteke balkêşe sezgîn ji bo însanan jî qala vê teoriyê dike
تدی مگول گور امپدوکلس د خوینو هستیا دجی اف همان هنه یعنی انسان جی جوانا چبونه دبیجه دلاش انسانان ده د ارگانین انسانان ده هزا حسکرنی هیه اف هز دخوازه به هیمانین دن ره به جمهف و بویاوایی دخواز و آرزویا یکبونه چه دبه اف هزا حسکرنی جی انسانان تینه جمهف و insan cevap hazdıkın yani embejin insan cevap hazdıkın yani debece evinu arzuya cinsi tiştek fizyolojike yani debece berku khuynu hesti hevdu dikşinin evin derdike ve bahsa kişan hev kişandın ediket dediş bu evine em debejin dilketin yani dili filan kes ket filan kes Gelo em jil gor Empedokles bibejin yani dileme hevdik şile tişteki uluyor. Ya sezgin baver bu ki Empedokles ev qasne romantike qala dil falan bevanna ki qala khuynu hestiyu abu agru khuliyet ke zede biyolojik yani evineji ev arzuya cinsi jwak tiştek fizyolojik tiştek mekanik ravet ke qala hestana ke yani debe sisteme ke hisane arast دبی لاشه انسان جی و خوینو هستی جوان چار هیمانان پکته ev her du hezin haskirnu nefreti wantine cemhev u vak evin vak arzuya cinsi jvan tiştan çedibe yani qaşo helbesta denivise helbestvane meranek romantik dibe le nizam yani edbim jibo droja evindarande jibo jehevala khura qawdek nergiz nestine van teoriya derxistiye Empedokles bütün düşermez artık. Tamam Murat, xwacizde ke bi beynafre ev Murat ev her du hes haskirin u nefret hatta hest de felsefe Empedokles de vakidin çava dertkeni peşame. Sezgin Empedokles dediğimin ana gava qala nirinavi evini kır mgot qala tiştek fizyolojik dike qala tiştek mekanik dike Ligor Empedokles ev haskirin u nefret jî tiştên maddî ne tiştên ne razberin tiştên maddî ne Loma Empedokles jî di nav filozofên materyalîst de derbas dibe yani materyalizmê diparêze materyalizm çi ye tu zanî Sezgin? Helbet Murat çawa nizanim deqekî na Sezgin wer nabe mêze ez çi dipirsim tu dibêjî ez zanim bername wer nameşe Gavam tiştek pirsi gere tu bêjî na nizanim cara ewlî dibîsim tobe heram min tiştek dur xwac zikit bena qahwa min sar bû nizanim çi bû na yani ez çi bipirsim tu bêjî ez zanim em ê çawa bername çêkin ji seyrî de dipirsim materyalizm çi ye tu zanî Sezgin Murat na ji kerema xwe tu kare belê edibêm tu jî cara ewlî dibîsî vê têgehê Sezgin materyalizm de ontolojiye de hebun heyîn parêziyê de têgeheke giring e dibêje di nav heyînan de heyînên giring tenê tiştên maddî ne yani tiştên em bi çavê xwe dibînin tiştên em dikarin bibînin yani tiştên maddî tiştên ber bi çav giringin bi kurtasiyem werbêjin di beşeke din de belkî bêtir rave bikim Empedokles jî materyalîst e û materyalizmê diparêze ev heskirin û nefret bi şiklekê din jî di felsefe Empedokles'e derdikeve Empedokles qala werarê dike Sezgin yani bi İngilizî evolution em İngilizce zanin elhamdülillah ew teoriya werarê ku di biyolojide cî digire Arabî jî tekamül bû tekabül bû erê tiştek were em jî Arabî zanin Murat Charles Darwin di dema modern de wek avakarê wî tê zanîn lê Empedokles bi hezaran sal berê qala vê teoriyê dike helbet ne bi rêkûpêk ne bi sîstemeke bi wek Charles Darwin lê bingeha vê teoriya werarê evolutionê em de Empedokles'te dibînin dibêje ew organên perçeyên laşên insana li xwezayê bi şiklekî hebûn lê ne bi wek laşekê însanî bi temamî hebûn ew heskirin û nefret wan carna hanî cemhev carna jev veqetan bi vê şiklî zindiyên cuda derketin ortaya werarê dispêr heskirin û nefret belê û dibêje aynen li gor teoriya Darwin tedî dibe li xwezayê de zindiyên bihêz
di jiyanê deman yên din wenda bûn Evet, çûn. çûn. Ew jî viya dibêje. Empedokles berî Darwin viya dibêje. Dibe di navan heyînan de kesên karibin li xwezayê bimînin, kesên karibin li xwezayê adapte bimin, hebûna xwe domandin, yên din jî wenda bûn çûn. Yani hezkirin û nefretê jî wek çavkaniya zindiyan derdixe pêşiya me Empedokles. Başa Murat, hediye diye em bername biqedînin û ji xwe re qehweyek nûh dagrin. Belê wele baş dibe. Em ketin nav fikr û ramanên Empedokles me xweşbîra kir û qehwa me jî sar bû. Tiştekî dawî tu bixwazibê jî kerem ke. Nasezgîn tune yani em dikarin bernameya xwe biqedînin wê qehwekî germ baş û bej boy me. Nizam em carek din qehwa xwe têxin termosê baş dibe ra dawa pir zû sar dibe. Erê ya ji em ji xwe çareyekê din bibînin nizanim. Başe em ji godarên xwe xatir bixwazin belê godarên hêja heta beşeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja bê qehwe û felsefe nemînin bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we. Bi xatirê we. قهوه و فلسفه